Tirkiye bûye xwedan 41 xalên leşkerî li Sûriyê, ji bilî ku bi hezaran ji leşkerên xwe şandiye Sûriyê. Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku hêzên Tirkiyê xaleke leşkerî nû li gundê Kefernoran li gundewarê Rojavayê Helebê ava kir. Her wiha Tirkiye karwaneke din ya leşkerî derbasî xaka Sûriyê kir ku ji 60 alavên leşkerî pêk dihat. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ku niha 41 xalên leşkerî yên Tirkiyê li devera kêmkirina asta şer hene, cihê wan xalan jî ev in: Selwa, Qil'et Sem'an, El-Şêx Eqîl, Tilet El-Îs, Tilet El-Toqan, El-Serman, Cebel Endan, El-Zeytûna, Morik, El-Raşidîn El-Cinûbiye, Şîr Mexar, Iştebriq, her wiha li Endan, El-Raşidîn, Mar Hettad, Seraqib, El-Ternebbe, El-Neyreb, El-Muxîr, Qimênas, Sirmîn, Matar Teftenaz, Mearet El-Ne'san, Me'eret Misrîn, El-Cîne, Kefer Kermîn, El-Tewame, El-Foc 111, Me'esker El-Mestûma, Tirmanîn, El-Etarib, Daret Ezze, El-Berdeqlî, Nihliye, Me'terem, Besinqol, El-Nebî Eyûb, Bizabor, Batbo, her wiha û ya herî dawî jî li Kefer Noran. Ji bilî van xalan, niha Tirkiye bêhtir ji 9000 ji leşkerên xwe şandiye Bakurê Rojavayê Sûriyê û roj bi roj hejmara leşkerên wê li Sûriyê zêde dibe. Ev yek jî hebûna wê ji aliyê leşkerî ve li ser xaka Sûriyê bihêztir dike.